Selam, dem baş. Ez Zoya Abdurehman, ez ê kuşeya taybet bi îtîketê û moda ji we re pêşkêş bikim. Destpêkê de em ê behsa îtîketê bikin. Gelo çi şêweyê û gavê îtîketa xwarinê ne? Îro em ê behsa wan bikin di mijara xwe de lê piştî vê navberê. Destpêkê de naba gotû dengan ji devê xwe derxîne dema gotû xwarinê bixwe yan jî weke gotê gotin mirç mirçê dikin. Her wiha naba gotû devê xwe veke dema gotû xwarinê bixwe. Wê çêtir be gotû gelek cûreyan ji xwarinê di sênîkê de tevlî hevdû neke. Dema ku tu bi şewkê yan bi kevçî bixwe, hewl bide ku tu xwarinên têxe hundirê kevçî yan jî şewkê li gorî taqeta xwe, li gorî qudreta te ser xwarinê. Ji ber ku tu çênabe tu gelekî têxe hundirê kevçî de. Nabe tu perçeyên mezin ji xwarinê têxe hundirê kevçî yan jî şewkê û tu hino hino bixwe. Dibe ku tu perçeyan li gorî xwe têxe hundirê şewkê yan jî kevçî û tu yek dufe'e bixwe. Pêwîst e dema ku tu şorbê bi kevçî bixwe, tu ji aliyê terefên kevçî bixwe ne ji aliyê pêşî, ji bo ku ew şorbe ji devê te nerije û tu kesên li dora xwe aciz neke. Guhdarê Hêvî FM, em giyan dawiya kuşeya îtîketê, em ê dest bi kuşeya modayê bikin lê piştî vê navberê. Guhdarê delal em li we vegeriyan û ana bû dema kuşeya modayê. Ji kesên muheceb yan sergirtî parek di kuşeya me de heye. Îro em ê behsa rengên û modelê hicabên di havîna 2015 de bikin. Hicabên gulgulî û xemilandî yên herî balkêş in di vê havînê de û weka ku em dizanin di havînî de mirov ji rengê vekirî hez dike. Ev yek li ser hicaban jî tê bikaranîn. Hewl bide tu akseswarên nazik li xwe ke û rengên wan natural bin yan jî hiyadî bin ji ber ku hicaba te gulgulî ye ango xemilandî ye. Ji bo goreng tevlî hev nebin. Guhdarê Hêvî FM em giyan dawiya kuşeya xwe, em bi hêvî ne me sûdak li we kiribe, hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.